Ev pêşangeh pêşangeheke salane ye. Hejmar salana hejmar zêdetir dibe ya şêwekara. Ev du mehê me qediyan ino em haziriya vê pêşangehê dikin, em hazirtiya jêr dikin. Pêşangehek mezin a yanî hejmara şêwekara pir e û gelek in. Ev du meh bû hazirî me dikir. Pêşengeh hevdehê mehê wê saet yazdehê sibeha wê bê vekirin. Dema dema wê jî sê roj in, 17, 18, nozdehê mehê. Bernama wê na jî roja yekemîn saet yazdehê sibeha vekirin. Destpêkê wê du axaftin hebin. Axaftinek ya Desteya Çandê ya Bakur û Rojhilat. Û axaftinek wê yek ji endamê Komîta Amadekar ya ku hazirî dikir ji bo vê pêşengehê. Sala îsal jî şêwekarin ji derî vê Rojava tevlî bûna û şêwekarin ji başûrê ji başûr ji wê tevlî bibin ji Silêmaniyê. Hejmara wan a bi rastî ji min re ne diyar e û bi giştî şêwekarê ku îsal tevlî vê pêşengehê bibin hejmara wan nîzî 70 şêwekar e.